Prensîpê pêncê, Serinc rakêşana te li ser Mesîhî bît. Da ku heza Xwedê di jiyana me de binecih bît, pêtivî ye li ser me, hizirên me li ser Xwedawend Îsayê Mesîh bît. Hişên me li ser kesatiya Mesîhî bin. Egerê evê heye ku ev binemaye li ser bihêztirîn binema û witarên Pawlusê hinartî nivîsîn dibînîn. Li destpêka Tîmotewsa duwê beşê du ayeta heşt dibêjît, Îsay bîne bîra xwe ewê ji nav miriyan hatiye rakirin. Boçî basê Mesîh diket û boçî ya pêtivî ye basî Mesîhî bikeyn? Îsay Mesîh bîne bîra xwe ewê ji nav miriyan hatiye rakirin, ew ji dîndeha Dawidî ye. Ew bi reşkawî dibêjît, Îsayê Mesîh Xwedê ye. Ew ê di leşî de diyar bûy û çûye li ser xaçê û hatiye veşartin û roja siyê rabû. Çimku ew Xwedayê cesteyî bû û ewî gotibû mirovan, Îsa bersiv da û gota wan, Ev ê perestgehê biherifînîn û dê sê rojan de ava kem. Ji ber vê çendê beşek ji fêrbûna direwîn li Efesus hebû, ewa dijî rabûna Mesîhî û dijî rastiya wê kesatiya Îsayê Mesîh di leşî de diyar bûy. Hindek kesan dizanî rabûn ya rî day. Evê fêrbûnê mirov dudil kirin. Derbarey kê Pawlusê hinartî ê dibêjî te Tîmotawus. Îsayê Mesîh bîne bîra xwe. Ew ê ji nav miriyan hatiye rakirin û ew ji dîndeha Dawidî ye. Ew ji ber li gorê û mizgîniya ez radigehînim. Wî ez azarê dikêşim. Ta ku wê raddeyê hatîme qeydkirin wekû tawanbarekî lê peyva Xwedê nehatiye qeydkirin. Yek ji wan karên ew bû demê Pawlosê zîndankirî êkemîn demê bendkirî li Romayê bû. Du sala li mabû yê bendkirî di mala xwe ve yê girtî bû. Li jêr çavdêriya pasewana bû. Bo xelkê Fîlîpî nivîsî nezanî paşeroja wî dê çi bi serî hêt. Lê eve bo xelkê Fîlîpî nivîsî. Fîlîpî yek ayeta 20 û 21. Hîvî û çaverêya min ew e ku ez dê çi tişta daîme şermizarkirin. Erê te hest bi ezmûnkirinê kiriye? Bêguman te şerm ji Încîla Mesîhî kirbît. Hîvî û çaverêya min ew e ku ez Di çi tiştî de nehême şermezarkirin. Lê bi hemî wêrekî nûke jî wekû her car mezinahiya Mesîhê bi rêka leşî min diyar bît. Bi çi jiyana min bît, çimku bo min jiyan Mesîh e, yan jî bi mirina û mirin jî qazanc e. Çimku bawerî îna ye bi rabûna Mesîhê ew jî dê digel Mesîhî çîte esmanî. Paşî dê ji nav miriyan rabîte ve demê Mesîh bi zivirîte ve bo cara duwê. Evê çendê hîvî û omêd da Pawlusî. Ê dibêjite Tîmotewsê Îsayê Mesîh bîne bîra xwe, ewê ji nav miriyan hatiye rakirin. Billy Graham berî bimrît nivîsiye. Dê rojekê guh lê bî ku Billy Graham yê mirî jî bawer neke. Lê wê çirkê bi tenê min cihê xwe guhart. Ez çûme baweşa Xwedê. Eve bû piştevaniya Pawlosî bo Tîmotewsî. Eve baweriya kenîsa demînî eve ye, ragihandina bi hêz li Tîmotewsî êk beşê êk ayeta 15. Ev gotine cihê piştrastiyê Pawlosê dibêjît, Di nav tirsa xwe de û demê ezmûnê hest bi şerm û tirsê neke. Eger em li gel wî mirbîn, dê li gel wî jî jîn. Tîmotewsa duwê beşê du ayeta 11. Hizrêt Mesîhê rabûyî bike. Dê di gel jîn, eger em xwe ragirîn, dê li gel wî paşatiyê jî keyn. Xandina peymana nî dê ragirîn, ew me nahêlît bi tenê. Ev e soza wî ye. Eger em wî mandel bikeyn, ew jî dê me mandel kit. Ev e rastiyekê digehînit ewê yê bawer neket ku Mesîh Xwedê ye û rizgarkerê cîhanê ye, lê dizivirît û dibêjît. Eger em dilsoz nebîn, ew dê dilsoz mînîn. Çimku ew neşêt xwe mandel ket. Eger em dilsoz nebîn her wekû berê baweriyê lê hindek dem ser me de diborin em dilsoz nebîn. Lê ew her dê mînê dilsoz û xwe mandel naket. Bila em hizrêt nama Romayê dîmahiya beşê heşt demê gotî, Çimku ez yê piştrast im ku ne mirin, ne jiyan, ne firişte, ne serwer, ne Tiştên hey ne tiştê dihên, ne hêz, ne verastiyekirinek mezin ku Pawlosî pê xurt bû beramber azarên xwe. Ev çende di armancê Tîmotewsî rûn dike. Tîmotewsa duê beşê du ayeta de, Lewma yeşme pêxemet hilbijartiyan ez xwe li ber hemî tiştan digirim. Da ew jî qurtalbûna bi rêka Mesîh Îsayî dihêt, li gel mezinehiya her û her wergirin. Li vêre riftarê diket digel dijatiyeka mezin li bajêrê Efesus got, Demê gotî, Berê damezrandina cîhanê em di wî de hatîne hilbijartin. Pawlos bi çi ciha neçû bê digot ez hilbijartî me. Lê ewî got ewa Mesîhî got. Kesek sernekeftiye esmanî. Eger ew nebît ewê ji esmanî hatiye xwarê ku ew jî kurê mirov e. Herdem Pawlosê mizgînî radigihand. Her weko Petrusê gotî. Wî nevêt kes ji navê biçîtin. Lê berê hemiyan bikevîte li xwe zivirînê. Lê divêt em jiyana Mesîhî bijîn. Eger kar û gotinên baş yên pêtivî li bîra me bin derbarey Mesîhî. Êkemîn şit rabûna Mesîhî bas viyan û xweştiviya dilovaniya wî bikeyn id xizmeta xwe de. Nivêj û reftarên wî digel hemî texocîna Îsayê Mesîh li bîra me bît li hemî dema. Li hemî rojê di jiyana xwe Mesîh li bîra me bît li hemî biwarên jiyanê de. Çav li min biken. Korintisa êkê 11 ayeta êk. Her wekû ez çav li Mesîhî dikem. Xwedê divêt ev karnama me bîtin. Wek armanc divêt xweştiviyê û mirovayetiyê û derûn biçîkiyê nîşan bideyn. Divêt wekû Îsayê mîn di hemî biwarê jiyanê de daxwazê ji hemî birayan dikeyn, ev e armanca me ya serekî bit li jiyanê. Heza Xwedê di jiyana me de berqerar bît. Bîr û hizrên me li ser Mesîhî bin di hemî karêt em dikeyn di xizmetê de.